Ve mijarê digel berez Erol Oglo, parlamentarê HDP yê İstanbulê gotûbêj dikin. Berez Oglo êvar baş tibxêratî ji Kurdistan 24 destpêkê eger em ji girtiyên HDP dest pê bikin beriyan biçîne nav navaroka mijarê. Kent endam û alîgir û parlamentarên HDP hatîne girtin ha rewşa wan çawa ye? Ew di zindanê de ne yan tên azad kirin? Parlamenter yakalandı değil. Yani binçavkirina parlamenteran nîne tenê parlamenterê me berê hene ji xwe hinek ji wan berê hatine girtin dadgehkirina wan berdewam e di meha sibatê di encam bên girtin bûyere dohî bûye dayîkên şemiyê ku demekî dirêj daxwaza zarokên xwe yên ku hatine windakirin dikin li ser van civînek hatî kirin hevzerokê şaxa Stenbolê ye me Ferhat Encî ji hêla polîsan va şema xeklê hatiye dayîn êrişlê hate kirin em vê red dikin qebûl nakin li ser vê civîneke rojnamevanî hevserokên partiya me Bale, berez Erol Oglo, parlamentarê HDP yê İstanbulê bû li ser vê bûyerê bû û bûyera ku duh polîsekê Tirkiyeyê zelek li serokê şaxa HDP da di nava xwenîşandanekê da ku xwenîşandaniya endam û alîgirên HDP bûye vê mijarê yanî karvedan di nava Tirkiya derveyê Tirkiye durust bûye îro jî dorpêş ji aliyê HDP hatiye kirin ji aliyê polîsan ve hêzên ewlehî ve her yek ji Medh Sincar, Perwîn Boldar hevserokên HDP hatibûn dorpêşkirin rê nedan ku ew derbasî qadeyê bibin weke xwenîşandan weke nerazîbûnek li hember ew zileya ku li berpirsê şaxa HDP dabû li İstanbulê İbrahim Ancu ku ji aliyê polîsan ve zelekê lê din. Berez Oglo bibore problemek teknîkî durust bû dengê te qut bû. Em bêne ser navaroka mijarê. Lêdana zelleyê berez Oglo. Lêdana zelleyê ji aliyê polîsekê ve li serokê şaxa HDP ya plankirî bûye ji aliyê dewletê ve yan tiştek bûye tenê ji aliyê polîsî ve ev yeke hatiye kirin. Şimdi şöyle söyleyeyim. Skarim wiha bêjim demeke dirêj e hemberî partiya me dijî çalakiyên me helwesta polîsan tund dibe îro nehîştin her du hevserokên me bikevin avahiya partiya me ya Stenbolê û em nekarîn bikevin avahiya xwe niha li Tirkiye dibêjin ku şêwaza rêveberiya demokrasiye li tiştê ku rû didin dijî demokrasiyê ne hemû hêzên demokrasiyê xwaz partiyên siyasî alîgir helwestê xwe hember vê bûyerê nîşan dan lê dijî helwesta polîsa em karin bêjin ku ihtimalekî mezin e helwesta polîsa wiha berdewam we weke HDP li dadgehê we bawerî bi dadgehê heye bawerî bi dadperweriyê heye li dadgehê we skala dost tomarkiriye li dijî polîsan li dijî dewletê yani şöyle söyleyeyim, biz bu yapılan haksızlıkları... Ev êrişe ku neheqiyê ku li hember me hatine kirin de her mijarekte dibin dadgehê em daxwaza em skala tomar dikin
لی سیستما دادوری راست راست گردای اردوانه جبر ویه که هر گلیه که ما هر سکاله که ما دوزگر لپیش چاوان ناگره او نابن دوسیا نای تومار کرن او دوز نای وکرم لگور وان اندامن مین بری پارلمنترین می بری ایرش پارلمنترین می بری دکن نزکاتین ندموکراتیک دکن لی د سیستم نهایی دادوریه دا رنادن کو امل مافی خواه بگرن زور باشه بدنگی و به هلوستی ماسای ششالی چاوت دبینن دمه که دا او دبیشن اگر ام بگه هنده سالات ام آزادی دناوا ترکیه دا دروز بکن ام دموکراسی بهستر بکن ام مافی گلام بدن ام پرسا کور چاره سر بکن اف به هلوستی و بدنگی ماسای ششالی اپسیون این چاوت دبینن Şimdi doğrusunu isterseniz ya rasti eve masa şeşali hamu le endamın masa şeşali kasaku meddit serokin giştiğin çar partiyan tweetan diji ve buere avetin Brez Kılıçdaroğlu, Ali Babacan, Davutoğlu, Ahmet Davutoğlu بدریا تویتان ایرش لسر هفسروک شاخمه شرمزارکن هر وقت دیجی هفسروکن مه خاصکو مدیت جرخستنین پارتیان جی نرازبین هاتن لی جهن پارتیان جی دنگ در نکد یا راستی ای پارتی چقاس پارتیه که دموکراتیکه چقاس دخوازه سیستم وره گوهرتن ام نزانن تایبت مرال اکشانر بره وزیران افخواه بوم و هلوسته وین وی دمه هجی دبیر دانه وی دمه لباکوره کردستان گلک بویرن تاری رودان وی دمه اوجی وزیران نافخواه بوم جسری و وکو به هدف را پرسکره که وان ها وهان نشان دادم جبر ویا که ماسه شش آلی اگر دراستی دا دموکراسی پارزوانی دموکراسی دکه و دیجی دستلات تاکی کسی یا اردوانه اگر لسر وانا تفدگره دوی به هستیاری نیزیکی پرسا کرد ببن ماسaya şeş ali opsiyon je çi ditirse yani çima muhatibaya ve naken ji vê yekê didirse ku HDP weke parteka Kurdî û piştevana Kurdan e yan jî tiştekê din heye çunde demekê da masaya şeş alî hewl dide ku dengên Kurdan jî bi dest bixe çima bêdeng e yani weke pîwîst dengên nerazîbûnê nîşan nadetin dijî vê helwesteyê di demekê da ku beriya du rojan jî serokê şaredariya Stenbolê Ekrem İmamoğlu cezayê zîndanîkirinê jî bo derketiye. Yani şöyle söyleyeyim, Türkiye Türkiye naslameyn cuda hene dema damezrandine ve hatta neha dve sed salede ev cudahiyen ku Türkiye hene ku nebun yek taybet duare Kurdan u Aleviyan dam dikarin ve bejin ew her du aliyan wek parçayekî vê civakî parçayekî xwe dewletê xwe nedîtin komara Tirkiye destpêkê de gotin Kurd ne Kurdin Kurd beşekî Tirkanin nizanim ji Asya navîn hatine biyo hewayê xwestin bandor li pêvajoyê bikin lê Kurd hene o daxazın Kurdan jî di cîhdane mafdarin
Lê mesela HDP ne bi tamamı partiyekî Kurdan ez bixwe mesela ne Kurdim lê ez dibînim ku neheqî li Kurdan tê kirin Başa. ji ber vê ez dibêjim divê mafê Kurdan bên parastin di sed sala 21 de divê nêzîkatiyekî wiha li Kurdan neyê kirin. Başa. Weke tu dibêjî neheqî li Kurdan tê kirin ji aliyê dewletê ve û ji aliyê masaya şeş alî ve jî li hember ew zilma li Kurdan tê kirin bêdeng e. Di helbijartinên 2023yan HDP amade ye dengî bide namzedê serokkomartiyê yê masaya şeş alî? Şimdi doğrusunu isterseniz Ya rastî ev e em serokkomarekî çawa dixwazin em Tirkiyekî çawa dixwazin ev demekî dirêj me bi daxuyaniyekî eşkere kirin û li wê demê me ji bo Tîfaqa Milletê got ku ev daxwazên me ne bû hawayê eger win namzetekî wiha pêşkêş bikin em ê piştevanî bikin eger na em ê namzetê xwe derbixin niha dervey İYİ Partî di nava masaya şeş alî da nêzîkatiyekî nerm bo çareseriya pirsa Kurd hene nêzîkatiyekî demokratîk hene lê ji ber vê ew namzetê ku ew pêşniyar bikin li gor pîvanên me be em ê piştevanî bidin daxwaza me ev e em dixwazin piştî helbijartinê serokkomarek û hate helbijartin çawa nêzîkî çareseriya pirsa Kurd dibe Tirkiyeyekî çawa dibe ji bo hejariyê çi difikire ji niha va divê nêrîna xwe bêje em jî bikarbin helwesta xwe nîşan bidin. Berez Erol Katirçî Oklo parlamenterê HDP'yê İstanbulê gelekî spas ku li Stenbolê gelme bûyî.